Dem baş bînerên hêja Xweş TV li her cihekê hîn bîneriya me dikin. Di evrûke de bernameyekê taybet li ser Pira Delal, bernameyekê taybet li ser bîrhatinêt xelkê me digel Pira Delal, bernameyekê taybet digel bijîn bîrhatinêt nexweş çinkî caran tenê bîrhatinêt xweş nebûyne, bîrhatinêt nexweş jî hebûyne digel vê pira henê. Bîner bin bo vê xeleka taybet li ser Pira Delal. Zax û şengê û şîrînê Dena dibme muzînê Zax û şengê û şîrînê Dena dibme muzînê Ji bîrike tazî û gêrînê Ji bîrike tazî û gêrînê Havîngeha min hînê Havîngeha min hînê. Xelkê Zaxoy? Belê. Pira Delal Belê. çi taybetmendiya xwe li dev te heye? Xwedê gelek xweşiya li dev min wextê ez tême vêrê bêhna min tê rastî. Rastî çi bêjim te wellahî çek dî çek dî çek dî xweştir kirban yanî siyahet çekê kêm e. Eger em Yani bêjin eve eve çend e çi tiştê law ne neçêkirine. Erê Eger em bêjin te te çi bîr hatin taybet li gel vê pirê heye? Xwedê min gelek bîr hatinê tên rastî. Şiwan a? Xwedê em dît em ê vê resmê dê heyîn û hindê tiştê law min dê heyîn li vê min girtîn û ah. Bawer ke birê ne bes li dev min, li dev xelkê Zaxo hemî hema yanî gelekî hêja ye eş min ve. Me hemî tiştê xweş li vêrê borandîn, gel hevala, gel niyasa, heçê tê dev me mêvandariyê ji ji rexek dî têt yanî ya ji min ve gelekî xweş e. Bes çek yanî kêmika kêm û kiyasê lê hene. Bîrhatineka taybet li bîra te yanî dibêjin tê te bîra te dema tu pirê dibînî? Ekser hizra te tişta rojekê? Bawer ke gelek yanî gelek bîrhatin têne bîra min. Wek yanî min got te nûke exleb resmêt me yanî li vêrê me nî digirtî van dira yanî cihekî xweş e. Hindî er xutbe em tên vêrê wek piyase bêhna me têt rastî. Em her car tên vêrê cihekî xweş e rastî bêhna mirovî têt. Yanî ez dibêjim Zaxo pira delal niyas e yanî xelk wextê tu behsê Zaxo bikî çi çi erdek hebit Di cih de pira dara dê te bîra. Eger em bêjin tu carekê gelekê pişûl bî û tu di vê re rahatî çavê te pirê keft. Dê her çavê min dikevit. Ez neşim. Ha tamam. Bîra te li çi têt êkser? Bîra min têt ez bêjim Xwedê hez kir carek dî ez bêşûl me ez ê ferekê rînim. Dê baş î bira. Ser çava bira xêr selamet. Selametî. Spas her sax bî gelek min. Eve çend wext e hîn vêrê? Xwedê eve nêzîk demjimêrek e. Demjimêrek li ber pirê. Bele. Pirê çi taybetmendiya xwe li dev te heye? Xwedê taybetmendiya wê gelek xweş e. Mirov tê te vêrê siyahetê kêşit gelek gelek xweş e. Zawq e. Pira bajêrê Zaxo e. Gelek gelek xweş e. Dîmenekê yanî kevn e. Tarîxî ye. Gelek gelek yanî dîmenekê ciwan e û taze ye. Cihekî gelek taybetmendiya xwe li dev xelkî hebîtin wekî vê pira henê. Tu nabînî pêdiviye wek çav çavdan jî bo hebîtin? Belê bi Xwedê wekî yanî em xwe ber xwe dîn çekê bê ser û ber e yanî. Bi Xwedê yanî. Hemû her wekî xwe ye. Yanî heqa we ba yanî vê gavê yanî wekî dibêjin de xedemat lê zêde kiribûn. Yanî wek glopa tişt wisa û bo yanî hot nû çûn. Şevê bijîn ya tarî ye? Belê e. Yanî meqûl e ev pira henê û şevê ya tarî bîtin? Xwedê yanî zanî hema bes ronahiya vê dewrê biçeke lê ditin. Yanî wek dê tu biçî wî rexî sekê û yanî hemî texne. Min neşit piyasekê biçit. Wana wî diyekê. Yanî eger êkî bi vê din wêneyekî li Zaxo bigirîtin vê dil vêre bît yan ne? Xwedê we ye banê bîrhatinê me li vêrê ne û cihek gela xweş e. Eve kî ye? Me nû kê girtiye beze. Eve nû kê girtî? Bele. Me gela bîrhatinê çi em tê vên faris ma digirin. Gelek can e. Ekser fewrî ye mane? Bele. Tamam gelek can e. Yalla spas bo hewa. Ser çavê min ezîz gelek xêr ser çavê. Hîn ji rexê dîtin? Bele e. Em nûke bijînî li ser pirekê ku taybetmendiya xwe li dev geleka xelkî heye. Li dev te wek kes çi taybetmendiya xwe heye? Xwedê ez bînim xweş e û ceweke xweş e û em ji bo siyahetê hatîn vêrê piyasekê xwe berdin. Te çi bîrhatinê digel pirê hene? Xwedê pirê gelek bîrhatinê heyîn. Ji wan e? Xwedê em biçîk me xwe avît avê û me xweş pira berî avîtî gele cara û em ê tatin vêrê masiya ev tiştê tosa gelek. Te gotî li zarokîniyê me ya xwe havêtiye avê mane. Gelekê di mezin bûyîn û gelek nexweşî ji bo xwekuştinê ya xwe tê de havêtî mane. Xwedê ev e ji giteyn bes ev tişt tosa ji rastî ne ne neyê baş in. Wekî dî ji bo kuştinê ev tişt tosa rast hendeke xwe avîtîn. Belê bes gelekî tatîm sefra ji û xweşiyê ji û em hez dikin înşallah xelkê me sal bo salê bên pira berî xweşiyê bibînin. Ne bo kuştinê yan bo nexweşiyê û bo tiştê toz. Xelkê Zaxo ne? Ekî ji biniya sadî min hîn dîtin her wekî hîn cara êkê ne li têne vêrê û cara êkê hîn pirê bînin hin dibizawq. Carê vê pirê çi taybetmendiya xwe heye? Heta gencê me hin tiyê keyf bîtin li vî cihê yanê çi taybetmendiya xwe heye? Xwedê wekî dibêjin dîroka me ya Zaxo navê Zaxo piyê pirê ye jî yanî dîroka Zaxo piraberî bi wê nav û deng e. Yanî gelek yanî geştiyar jî tên qesta vê rê tên wekî em gencê Zaxo jî wekî rojê eynî ya wekî dî em xwendinê ve girêdayîne rojê eynî ya jî em têne vê rê. Baş bira. Elhamdulillah ser çavê min. Pira Delal çi taybetmendiya xwe li dev te heye? Xwedê taybet gelek xweş e û cewekê raqê ye û alem têtin. Ez bi xwe jê mîşil hatî. Erê wele. Nasiyarê te hewe li vê re ne yan çi? Belê e. Yanî eger tu bê ekser dibêjî yê biçîne pirê? E ekser. Sîkê û nav pirê û hemû cihê xweş. Eve cara çendê ye tu tê? Xwedê eve gele car ez bêm. Xwedê weyka ez dibînim ez xwe xelkê Dihokê me. Aha ê. Ez jî kê hatîm ez jî wiştiya sekemê ka ça ça. Ez jî ji Dihokê hatîm. Erê wala. Tamam yani eger bijîn em ji Dihokê bên Belê. em teqrîben ekser têne vêrê mane bo çî? Xwedê nizanim weko min di jiyana xwe de dîtî min ev cih nedî ez şînî ku ez hatîm sekemê. Cara yekê ye? Erê eke Xwedê hez ket. Bû te mereq bû tu pirê bibînî? Wala mereq bû ev ja birayê min jî gelek cara hatiye vara. Min jî gotiye eke tu pişê min be wêre ez jî hez dikim. Ji ev cara înê taybet. Heke Xwedê hez Ev ket. çend hîn vêre? Teqrîben hema berî vê gavê em digeştin. Tu bêjî eger nekem di vêrê de bikevîn hindek zaxoyî bên me bîn ne derê. Wala dibî te manê vê te em cara dibîjin. Em mêvanê te wayne. Em mêvanê te wayne he. Rast e. Belê rastî bêhna mirovî lê firhet bitin, cayê mirovî bedle dibit. Çend wext hîn têne vêre? Xwedê hema ev dem e, bo vî demê em wextekê disekinin heta wextê xwe lê diborînin. Belê. Tu Xwedê Xwedê hema heker mesela bêhna me teng bit medreseyeke biçek zehme em tên vêrê her ca bêhna xwe fireh kin. Tiştê berçav li pira delal ew e her kesekê tu lê bînî hez diketin wênekî bigirîtin, teswîrekî bigirîtin. Anku çi kesê seredana vêrê diketin bêy girtina wêna ji vêrê naçîtin. Bo çî? Ji ber ku pira delal taybetmendiya xwe li dev her kesekî heye, hez dikin vê taybetmendiyê bikene di nava bîrhatinê di xwe de, ew jî bi girtina wênekî. Zax û şengê û şîrînê Tewena dibme muzînê Zax û şengê û şîrînê Tewena dibme muzînê Ji bîrike sazî û gêrînê Ji bîrike sazî û gêrînê Havîngeha min hînê Havîngeha min hînê. Tu xelkê Zaxoyî? Belê. Pireya Delal çi taybetmendiya xwe li dev te heye? Xwedî taybetmendiyeka gelek giring a li dev me heye ku ciheke tarîxa xwe heye di nava Zaxo de bi rastî. Cihê dilxweşiya me ye ku me derfet hebit wextek me hebit em wek wê variya tên. Va zarokên te ne? Belê e her du. Tenê tê yan jî digel wan e? Xwedê li gel wan e, ez wan li gel xwe tînim. Bêje gelek bapiyê hên eyalê xwe gel xwe nabin hema dê xwe vedizin û. Ne bi rastî ez heş eyalê xwe dikim û li gel xwe tînim û. Ji şîme jî dê me qutît. Em dirêj bîtin. Memnûn spas. Bi xêr hatina we jî dikim. Ser çavê me bi xêr û silamet. Ji Duhokê hatiye? Belê. Tamam. Zorê çi taybetmendiya xwe pirê li dev te heye tu bijîn xelkê Duhokî? Wek ez ku xelkê Duhokê ez dibînim pira delal şînwarekî gelekî can e li Kurdistanê. Wekî dergehê Amîdiyê, pira çe qel'a Erbîlê. Pira delal heta vê gavê çi eydiyê geşt û gozalî lê nehatine kirin. Ku ez daxwazê ji hikûmeta herêmê dikem şêweyekî geşt û gozaliyê can vê pira wisa can bi xemleka can Zaxokeka can bi xemlînin. Dê geştyar gelek faydê xwe jê kin. Û wek şînwarekî Kurdistanê berniyasa jî. Heta bijîn cih jî gelekî xweş e yanî li her du rexit wê mane. Belê. Êk faydê wê rîbarê xwebîrî ew jî rewşeka cana daye pira delal û ya duwê jî ku dibêjin cihekî xweş yê geşt û gozarî ye û pira delal îşila her mînî tu save daxwaz jî hikmetê dikeyn çavê xwe dene Pira delal. Ser serê min ser çavan elhamdülillah ser çavan xêr û silamet erê wala. Wa gote te me hîn başin. Gelek memnun. Eyalî gote te me bîne vêrê? Ê bi xwedê biçûka em ji Dihokê hatîne em dê çina malekê li vêrê li Zaxo erê wala. Vêrê pira delal çend ya xweş e? Xwedê geleka xweş e siruştê wê xweş e û miferih e û hewakê tabîiyê xweş têt û elhamdülillah xweş e û çi qusîrê nîne. Serçava bira sax bî zor spas memnûn her sax bî. Çekê heke bijin tal'a jî dê te wastî. Ez ez xwe wastî me. Harîte Vê nav natangiye. Harîte bike. Dişî? Hîgran ha. Ne ne. Pira delal çi taybetmendiya xwe li defte heye? Yani min ji Kurda diyar diketin. Eyal gelek car bîste te me bîne vêrê? Belê ez ji Duhokê hatîme vêrê. Ji Duhokê? Belê. Ev rûke gelek şiwana Duhokî ne. Belê. Xweşiya bû evên Duhokê. Za ez em xwe gelek heş zaxo dikin. Niza zaxoyê heş me nakin. Wê ez nizanim. Çawa çawa ka bêje be. Ez xas ez gelek heş axa zaxo dikim. Duhokiyek. Zaxoyê heş te dikin? Xwedê ez nizanim min hevalê tenê zaxoyê gelek. Dirist e. Heş te dikin. Zor spas. Hîn Zaxo ne? Bele. Ev rûke gelek şiwana xelkê Duhokê ne. Bele. We pira bû Duhokiya hêla ye ev rû? Xwedê ferq nîne. Tamam. Ji êkî gotî nizabû çi em Duhokî gelek hez Zaxo dikin hîn bes Zaxo heşme naketin. Xwedê palnik min ferqî nîne ema em her birayê têkîn ala. Pira delal çi taybetmendiya xwe li defte heye? Xwedê cihekî geşt û guzariya gelekî xweş e nik min û hema hindî hindî bên bila baş baştir lêkin çêtir e. Çi bîr hatine digel pirê hene? Xwedê yaş min ve hema hingê Newroz hatin vêrê xweş bî vêrê wekî dî min niza çi dî min nîne. Hingê nûke hema we nakin ev ve? Wala nûke bes şeva Newrozê tên vêrê agirî hildikin heke wekî dî min nedîtin heke ez hatîn vêrê. Çi taybetmendiya xwe heye pirê? Xwedê bira gelek geleka xweş e vê dirkê. Em tên vê dirkê sewsa êvarî em tên em betalê em tên van dirka û xwe digerîn heta direngê. Taybet vê vê pira hene çi taybetmendiya xwe li defte hete çi bîr hatin digel hene? Xwedê mirov ama mirov aîle xwe têt vê dirkê û gelek gelek xweş e vê dirkê. Bêhna mirovî firhet bit û hema zax û vê pirê xweş e. Yanî eger ev pire li vêrê neba zaxo da nexweş bî. Erê Xwedê. Ema ji ber pirê ema alan ji ber pirê zaxo nas dikit. Te çi bîr hatine diyel pirê hene? Wellahî bîr hatin hema hema her ji biçikaya xwe re pire teymendê xwe de bîr hatina xwe hey ser pira berî. Ku ez xelkê zaxo serahet. Ev ca pira berî rewşeka here mezin e bo zaxo rastî. Taybetmendiya wê jî rastî yaş min ve her qedîm were kevin de were taybetmendiya xwe li dev her kesekî xelkê zor xwe heye yaş min ve ne dev min tenê jî. Bît hemî Kurdistanê jî mane? Bele ekî çi pê nevêdin. Ji ber hindê taybetmendiya xwe xwaz e her salê spas. Xalî eger bêjîn çend xelkî bîrhatinit xweş hebin hene jî bîrhatinit nexweş hebûyne digel pirê. Nimûne xwe kuştin yan xwe havêtin. Carê eva henê çend tiya hek bijin dil nexweş e. Bi xwedê ekîd her tişt yanî nisbetî pirê zor bîr hatin xelkê me yê Zaxo xelkê di xêr deverê jê gel pirê de in çunku pir cihekî eserî ye. Yanî xelkekî zor cara ji Bexda tê ji li hemî Kurdistanê tê ji Silêmaniyê ji Hevlêrê ji Duhokê ji Bexda ji enha al Iraq tên vêrê seredana pirê dikin. Ekîd pirê jî dîrokeka hey. Zor zor cara mesela xelkê bîrhatinê dixweşê heyên bîrhatinê nexweşê tên gel pirê. Bîrhatinê nexweşî ekîd her wextekê bin bîra mirovî cihê dil êşana mirovî ya. Bîrhatinê dixweşî ekîd cihê dilxweşiya mirovî ne. Te bi xwe çi bîrhatina xweş e? Min min bi xwe bîrhatina xwe zor cara gel hevala seredanê zankoyê seredanê li demê em qutabî li qonaxa amadeyî qonaxa seretayê heta li geştê xwe de me hatine seredana pirê kiriye. Yanî di qonaxa cihêk cuda cuda de seredan bo vêrê hebûye. Belê, gel hevala û gel biradera me seredana pirê kiriye. Ev jî ekîd bîrhatinê dixweşin jiyana me hemiya de. Xwedê Duhokê. Duhokê. Boçî ji xire kaza xwe hîn hatine vêrê? Xwedê ma me jî gudê de sakeyne Zaxo. Zaxo ço ye? Tamam, Zaxo xweş e? Gelek. Piriya çawa ye? Wala cone. Walla cihekê siyahî ye û cewekê xweş e yê kevn e. Dîrokên me ne tu ya cor bo serobdeyn û. Temam ev cihê dîroka mirovî bîtin mane pêtivî çavdêriyê ye wek pêtivî tu dibînî çavdêrî bo heye? Tu ya paqij ken jîngeha me û walla. Jîngeh gelek û pîs e çavê xwe nadenê xelkê me ne harîkar e. Tu vê tarîkariyê bikin. Belê erê walla. Yanî herek ji rexê xwe ve tiştekî dê xwe. Pakî tê tu wan û qurim kê tu wan û Tu ya paqij biparêz. Hîn xelkê Duhokê ne Zaxo ne? Belê. Xelkê kî ve? Duhokê. Duhokê. Hîn bi seredan hatîne? Belê. Bo çi ji xireka re hîn hatîne pirê? Pirê. Xwedê cihekî kevn e, yê xweş e. Mirov keyfxweş bi dil erdî de wisa. Cara yekî ye tu tê? Belê. Ewil cara pirê dibînî? Ne cara duê yan sê ye. Belê. Ewil car te dîtî bo te mereq bû bibînî? Belê. Belê gelek xweş bû. Belê bîneran ya hewa bînerî kirî xelekeyeka taybet bû li ser pira delal, li ser bîrhatinêt xweş û nexweşên xelkê me digel vê pira hene. Ji ber ku cihekê jîn mêjûyî ye, cihekê dêrîn e û gelekê kevn e, ji ber hindê taybetmendiya xwe li dev geleka xelkî heye, ne bi tenê xelkê Zaxo belkî hemî xelkê Kurdistanê. Lê digel hindê jî geleka xelkê me ev axiftina henê got ku taradeyekî çavdêrî ya kêm e û pêtivî ye çavdêriyeka pitir li dîv sengê evê pira henê denê. Bîner bin bo xelekên bihêtin. Xuda harîkar û piştevan bîtin. Xatira hewe. Zaxo şengê û şîrînê Tewena dib mem û zînê Zaxo şengê û şîrînê Tewena dib mem û zînê Ji bîrike tazî û gêrînê Ji bîrike tazî û gêrînê Ha bîngeha min hînê Ha bîngeha.